Kampa Newroz ku dikeve rojhilatê bajarê Dêrikê bi hezaran koçberên Serê Kaniyê, Efrîn û Girê Spî digire nava xwe. Bi hatina werzê zivistanê re zehmetiyên koçberên di nava çadiran de nebûna pêdivî û alavên germkirinê zêdetir dibe. Koçberên Serê Kaniya dagirkirî ku li kampa Newroz dimînin ji Rojava TV re behsa êş û azarên xwe dikin. Xwedê em zor û zehmetî em dikişînin li kampa. Yanî havînê germ e, stanê cemidî ye. Sê sal bû sopa nedane me. Dibê îmkanî nîne em sopa bidine we. Hîcar gaz yanî zû nawezîne. Mesela niha me re dibêjin heya panzdehê duwazdeh ku em biwezînin. Heya panzdeh duwazdeh însan heye zarê xwe yê kiçik hene yanî zarê xwe yê hûr hene. Em bi hêvî ne berê ewil de giştî em bi hêvî ne em vegerin welatê xwe, em vegerine malê xwe. Em bi hêvî va tiştî ne. Û yanî însanê wanî alîkarî kampa bike ew jî yanî em hêvî ji wa însanî yanî alîkarî me re bikin. Yanî zistan e yanî însan gerek e yanî alîkarî me re hebe ka însan derbas ke yanî. Koçberan dan zanîn ku tu kes ji bilî Rêveberiya Xweser alîkariya wan nakin û rêxistinên mirovî yên navdewletî wan paşguh dike. A bi Xwedê halekî ema û mehekê erê mehekê na muînê didime û saxiya we û elhamdulillah em memnûn in bi serê xwe ji we û ji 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 xidmeta we. Em hatine betaniyek dane me û sivince dane me heta niha em derin tişkî nadime ne terahet dane me. Ne moket dane me, ne hesîr wek însana dane me. Her kes fincek û betaniyek dayê me û pîra me û keçikek me heye emrê wê 14 ye. Em dikin nakin nîne ser navê me. Heta niha jî ne betanî û ne sfinc û ne moket û ne tiştek ji keçikê re dernakeve. Heya niha yê hemî ca xwe diradikeve û vê zivistana hanê dinya ser em ser ma mirin. A û saxiya we. Li gorî Rêveberiya Kampa Newroz hejmara koçberên di nava kampê de gihiştiye 5468 koçber. Koçberên ku bi darê zorê ji cih û warê xwe koçber bûne, bi hêviya vegera li cih û warê xwe ne.